Careke din silav û gulav ji navenda radyoya Bûyer FM temaşevanên me diriya rûpela me re Bûyer Erebî herwiha guhdarên me diriya pêla FM 103.5 em xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam dikin wekî ku me destpêka programê jî da diyarkirin mêvanê me birêz Ehmed Huseynî ew jî endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê bi xêr hatiye mamoste. Xêrdar bê gelekî spas. Gelek spas bo amadebûna te. Destpêkê ez bi xêr hatina we dikim. Em gengeşeyê ser amadekariyên we ji bo lidarxistina Festîvala Rojava ya Çandî bikin ku wê ji aliyê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê bê lidarxistin. Belê hemalîn. Ji xwe destpêkê gelekî spas ji bo yî bûyer. Gelek spas. Ji bo vê derfetê ku em bikaribin hindek ronahî derbarî mehrecanê pêşkêş bikin. Her wiha belkî hindek pirs hebin ku ji bo yî xelkê jî ne zelal be. Mebesta me ji xelkê jî ew kesên ku bi van mesela çand û hunerê mijûl dibin ka ev mehrecan çi ji ku hatî çi çi mesela vê mehrecanê bi taybetî jî yanî dîroka vê mehrecanê li Rojava kurt e sê salî yanî. Ji ber wê yekê jî dîsa zê dubare bikim spas ji bo yî we ji bo yî vê derfetê ku em bikaribin bi rastî dîmenekê hinekî zelal bikin. Heftemîn mehrecana a Rojava. Ji xwe navê mehrecanê Rojavayî ya çand û hunerê destpêkê li Elmanyayê 2014. Li wir yekemîn car me li wir li dar xist ji welatên Ewropayê. Piraniya wan jî ji Elmanyayê çimkî rewş hinekî aloztir li wan welatan ji bo çûn û hatinê. Bi helbest û çîrok û kurteşano û bi wî awayî hinek skêç û dest pê kir a yekê û berdewam kir li Ewropayê hetanî sala 2016 cara pêşî me û Ewropayê bi hev re li Qamişlo û li bajarê Wuppertala Elmanyayê me bi hev re li dar xist. Belê. Hûn ji me re di bîra guhdar û temaşevanên me bînin Birêz Ehmed. Dîroka festîvalê çend roj in û wê li ku derê bê li dar ketin? A vê carê. Belê. Aha, ji xwe em bibêjin ev a heftemîn e. Belê. Cara pêşî em bibêjin li Qamişlo. Me got me bi hev beş me û navîna me û Elmanya. Piştî wê me li Kobanê me li dar xist. Em bêjin a pênca. A şeşa dîsa li Qamişlo par me li dar xist, îsa jî va a heftayê. Bi xwe me sêro dest xistibû yanî em bêjin planê xwe de. Lê me bala xwe dayê têrê nake. Û ji xwe ez dixwazim vê yekê jî bêjim yanî festîvalek wisa ya mehrecanek wisa yanî ne karê saziyek wek hererekêk saziyek biçûk û civaka sivîl û em bêjin derfetên wê heger madî bin heger ji alî çûn û hatinê bin yanî sînorkirî karê saziyên pir mezin in karê wizaretan e karê em bêjin desteyên çand û hunerê ne yanî karekî giran e ji bo yî me yanî bi sê çar kes bi ekîbekê Tira bi festîvalekê heft heşt roja li dar xîne. A niha me di komîteya çalakiya de di hundirê Hererekê de ku em pênc kes in me biryar da ku şeş roj dagirtî bin û roja hefta jî tenê em bêjin civîna çapemeniyê bi ji bo ragihandina xelata Hererekê ya afirandinê. Lê piştî ku me dest bi em bêjin planê xwe kir û rojên xwe kir û dabeşkirina Di navbera em bêjin helbest û çîrok û şano û muzîk û sînema û panel û simîner û di di wê dabeşkirinê de her em em bêjin me rojek dagirt me dî ku rojek di jî pêwîst e. Ji ber wê yekê îro ana di vê kêlîkê de em gihane heft roja. Û ez bawer im wê bibe heşt roj. Me rok vala hiştî li ber destê xwe lê hîna wek bernameya mehrecanê me ranegihandiyê. Me got em ê van di sê roja jî bêhna xwe fire bikin. Hetanî em xweşik em bibêjin bi awayekî tekûz û tişkî dijî hemalîn ji bîra me nerin. Yanî di mehrecanê de mirov nikare tu kesî li derveyî proja mehrecanê bihêle. Çimkî ev karekî hevbeş e, têkiliya wê bi çand û hunerê re heye. Yanî ne pêşbirk e heta tu bê wela bera filan kes yan jî helbestê xwe bişîne, tu nas bike xurt e, ne xurt e, lawaz e. Mehrecan ne wisa ye. Mehrecan karekî kolektîv e, hevbeş e. Çi kesê ku bixwaze beşdarî mehrecanê bibe gerek rê jê re vekirî be. A dîtir tiştekî dijî yanî bibe wek çandekê ku xelk bi hevdû bibînin, dilê xwe ji hev re vekin, li bin sîwaneya dirûşmeya çandê, dirûşmeya mehrecanê bikaribin bêtir ji hev hez bikin, li hev guhdarî bikin û bikaribin bê mehrecanê dewlmendtir bikin. Ji xwe em ji bîra nekin jî yani dirûşmeya me ya mehrecanê bi sernavê Serkaniyên Kesk bi wê dest pê dike. Madam tê behs bike ez ez ê li vir bisekinim. Dîroka mehrecanê di kîja rojê dê bê li dar ketin? Roja yekem? Dehê Tîrmehê. Dehê Tîrmehê saet yazdê sibehê wek em bêjin destpêkirin yan jî vekirina a Mehrecanê. Wê li Qamişlo li navenda Hererekê. Li Qamişlo li navenda Hererekê û hinek tiştê dijî em bibêjin aniha ez tê difikirim gerek mero wan jî bibêjî yanî me bi xwe me Mişter got me bername ji kesî re negotî heta ana. Ji xwe me behsa xalên xalên di hundirê mehrecanê ji ber vê de xalek heye yanî me hinek alîkarî ji rêvebiriya çandê û desteya çand û hunerê xwestibû. Me got wexta ku bibêjin temam e em ê alîkariya we bikin. Em ê hinekî dewlemendtir jî bikin. Yanî ne bi roja lê bi naveroka bername hinek tişt hene yanî dikelifin ser me em nikarin ber barê wê rabin. Em bêjin tevî dîkorê mesrehê ne û gelek xiricira wê heye. Ji ber vê yekê em jî bende van sê çar roja em binerin ka erê ya nayê û li gorî wê em ê îca li gorî xwe wek dibêj li gorî cilka xwe mênigê xwe radin. Xalên di hundirê bernameyê de amade kirin û dikarin bi me re parve bikin yan hîn hazir nekirin? Bi xwedê yanî Ne mişter got herg diçê barê me girantir dibe. Yanî hetanî aniha di hundirê bernameyê de sê êvarên helbestxwendinê kurdî çêbûne. Yanî no nêzîkî 30 helbestvan wê beşdar bibin. Hetanî aniha di êvar ê xwendina çîroka kurdî ha. Çîroka kurdî. Çîroka kurdî. Erebî di êvarên xwendina helbesta erebî. Di êvarên xwendina çîroka erebî. Pênc kurtefilm. Çar şano. Sê panel nedwên berfireh derbarî pirsgirêkên ziman, derbarî pirsgirêkên rewşenbîr û siyaset û helwesta ku îro li Rojava li ber dest e û xiricirasazî û dezgeh û di wê çarçeweyê de simînerek bi erebî, simînerek din bi kurdî derbarî ji xwe pazdeh tîrmehê roj çêbûna. Me behsa semîner û sernavê wan bikin birêz Ehmed. Lê bi giştî simîner, panel, helbest, A em ji bîra jî nekin şêwekarî. Yanî pêr pêr e ji xwe pêşengehek berfireh ya şêwekariyê heye. Ew jî di roja vekirinê de em dest bi wê jî dikin heta roja dawî ya festîvalê berdewam. Belê. Silav ji bo hemî bajarên dil û kaniyên kesk. Ev slogana festîvala we ye. Ser kaniyên kesk. Yanî bi erebî dibê yenabî xedra. Belê ser kaniyên kesk. Ev jî di Şîroveya wê li cem we çi ye em bibêjin? Yanî em bêjin serkanî ji xwe kaniyên serê kaniyê ne û kesk jî ji xwe me got zeytûnên Efrînê ne. Her du bajarên dil ku me got em ê silavekê pêşkêşî wan bikin. Serkaniyên kesk ku her tim em bibêjin di bîra me de bin, di rihê me de bin, di xewna me de bin, di peyvê me de bin. Em bikaribin li bin sîwaneya vê dirûşmeyê bijîn û jiyana xwe berdewam bikin û em van bajaran ji bîr nekin. Belê. Çalakiyên festîvalê çi ne? Asta tevlîbûnê di beşên çandî de çawa ye? Yanî em wilo bibêjin. Destpêkê jî min got di mehrecana de tu nikar kesî li derveyî projeyê bihêle. Belê. Yanî her yekî ku binivîsîne pirtûka wî hebe, amadebûna wî wek nav di civatekê de û di dîmenekê de tu mecbûr î yan tu wî vexwînî yan wexta ku xwest jî tu bipejirînî çarak din tu deyî. Çimkî wexta ku di mehrecanê de yanî em bibêjin ne pêşbirk e ku tu bibêjî bira pênc helbestvanên herî baş yên Rojava bi Kurdî dinivîsîn beşdar bin ne wisa ye. Ji ber vê yekê jî kesên naskirî ne. Yanî di civata me de li gorî civata me, li gorî asta zimanê me, li gorî afirandin û nivîsandina hem bi Kurdî hem bi Erebî kesên naskirî ne. Kesên ku beşdarî panela bibin kesên naskirî ne yanî xwediyê wî karî ne. Yanî ê tu bîne ji bo panelekê derwarî mesela rewşa ziman û pirsgirêkên ziman û kêşeyên ziman pêwîst e di wê meseleyê de pispor be. Hetanî bikaribe bêjin xelkê têr bike, bersiva pirsê xelkê bide, bikaribe em fêm em giş bi xwe em fêm bikin ka rewşa kurmancî çi ye, çi bi serê kurmancî hatiye, hetanî kîjan redeyê em ana eynî bersiva vê pirsa te yê em dikarin astayê bilindtir bikin. Û aliyekî dijî me dixwest em bibêjin di vê çarçeweyê de bêtir şagirt û xwendevanên zanîngehan û nifşê ciwan bikaribe nêz xwe nêzî mesela atmosfera mehrecana û lidarxistinê ew yek û adîtir jî di vê meselê bi xwe de jî me xwest di pêşengeha a şêwekariyê îsal Yanî ew ên ciwan xwedî lê derkevin û ew bi xwe li dar xînin, yanî şagirtên em bêjin fakulteya a hunerên spehî a zanîngeha Rojava. Ew ê beşdar bibin. Yanî ew bi xwe wê yanî em bibêjin ev ên şêwekarên naskirî berê bi bi deha em bêjin pêşengeh li dar xistine. Lê hinek hene mesela hiştine sala çarê. Di zanîngehê de em wa êdî bidin pêş, tabloyên wa, şêwazên wa, heger. Wê tev di tabloyên şagirtên zanîngeha Rojava bin. Yanî heta ana planê ê pêşengehê me wilo danî. Me gotî bera tabloyên wan bin, em bêjin neh deh kes ji wan beşdar bibin, me jî nedîtine û cara pêşî jî ji bo wî temaşevana wê baştir bû. Festîval wê li ser asta Herêma Cizîrê be yan ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê tev tê di hazir bibin? Yanî ji heta yanî Kobanê ji xwe sedî sed e. Ew munaqeşe jêr navê hindek beşdarên me wê ji Helebê bên. Mesela hatina em bêjin nivîskarên me yê ku me munaqeşe derbarî wan kirî me hinek ji wan jî agahdar kirin yên Şehbayê ne em bende ne li gorî derfeta ne min got jî me hîna ranegihandiye wek bername. Ji ber hinek hene em navê wan em deynin nûneyên wê nexweş be. Îca me got me 100% Em ê teqez bikin ka wê bên wê nayên û piştî wê yanî em bibêjin Şehba hetanî Heleb, Kobanê, Efrîniyên ku li Şehbayê ne ne û îca Hesekê û Dêrik û Serêkaniyê ê ku li van derdora me ne û Hesekê ne wî awayî. Belê. Cudahiya amadekariyên vê festîvalê ji ya par çi ye em bibêjin? Yanî ya par ji xwe bû wek ezmûnekê ji me re. Cara pêşî me li navendê li ba xwe me li dar xist. Dîsa jî havîn bû. Mesele yek ji wan cudahiyan par me danê sibê saet 10 dest bi bi panela dikir ya semînera yan jî ew şaştiyek mezin bû. Ji ber Yanî ne munasib bû ji wext re û ji mesela karmendar û dewamê re û çûn û hatinê re. Ew beşê sibehê ji bilî roja vekirinê me gîro kir yan tecîlî saet pêncê êvarî kir. Ji saet pênc hetanî neh di wan çar saeta de me çalakî li wir çesivandin û bi cih kirin. Ew yek a dîtir yanî em bibêjin nêvî nêvî ha û piçekî bêtir belkî zêdî nêvî yên ku îsal beşdar bibin par tune bûn. Yanî ev a herî balkêş e. Yanî ji xwe di hemû mehrecan dikarin nav dubare bibin tiştekî normal yanî salê careke her Yanî bira a bîstavê jî heta sax bim dikarim helbestekê sê çar deqa bixwînim yanî ew ne pirsgirêk lê pêr pêrê navê nih jî hebin ezmûn û tecrûbeyên nih hebin yanî xweşik wilo rengareng bi hîn xweştir e yanî tişta herî balkêş îsal me Yanî ew cudahiya ku tu dibêjî mesela şanoyî. Yanî par mesela şanoyek bû, îsal çar in. Yanî ev ya ji me re balkêş e. Mesela hinek fîlmên girêdayî Efrîn û Serêkaniyê, kurtefîlmên, dîkomenterên ku me peyda kirine ku em karibin wan pêşkêş bikin wê baş be. A dîtir yanî ew tiştekî dijî heye. Endam û Endamên hemû sazî û dezgehên rewşenbîran yên ku li Rojava ne, ji xwe yên çîroknivîsên wa, helbestvanên wa, em bibêjin rewşenbîrên wa yî pispor di heme warên jiyanê de, yanî ew bi xwe jî beşdar in bi me re. Erê yanî li navenda Hererikeyî bi navê Hererikeyî û Mehrecan me cara pêşî li dar xistiye lê yanî em bibêjin wexta ku hûn bên. Tê hemî renga û paşxaneyên eger siyasî be, eger fikirîn be, eger danûstendin be wê hebin. Çawa pêwendiyê li gel wan dibe birêz Ehmed? Barim di axiftina xwe jî te anî ziman ku îsal wê beşdarbûn zêde be. Yanî aniha nizam got ya min negot lê ana vê kêlîkê nêzî sed însanî li ber dest in. Yani tiştê me dabeş kiriye û ez bawer im yanî 15 bîstek jî heta em bigên van sê roj derbas bin wê 15 bîstekê dijî lê zêde bibin. Ji ber wê yekê yanî ez çawa bibêjim peywendiya ku me îsal ji xwe taybetmendiya wê jî ev bû yek bi yek me telefonî wan kir. Me got jî yanî bi telefonê wê munasibtir be ji e-mailê yan jî ji messengerê yan jî whatsappê me telefonî wan kir resmî heftemîn mehrecanê ji xwe. Bernama me wiloyî şi'r tê teyî, çîrok tê teyî, şanoyî em bibêjin te diçê me got panel û semîner û der û îş in. Heger dilê we hebe em dikarin Yanî em em ê kêfxweş bin ku hûn beşdar bin temam erê ya nayê. Lê em bêjin yanî divê bêhna merov fire be di van mesela de yanî hinekî sînga merov fire be. Gelek cara mesela yek derdikeve pênc şeş pirsa dike hetanî bibêje temam yanî em bibêjin ew bi xwe wek mehrecan belkî tê negihêjî çi meseleyî jî ha. Lê dîsa jî divê merov xwe aciz neke û bêhn fire û sîng fire û ser sera ser çava û hetanî bigihêje qenaetê ku temam e. Hinek jî divê bi xwedê qusûrê min e ez nikarim. Ew jî pir normal e yanî yanî wilo civatek wisa ye. Hejmara tevlîbûnê hetanî niha em bêjin derdora sed kesî heye. Ana sed li ber dest e. Dergehê peşdarbûnê hîn vekirî yan hatiye girtin? Yanî me gotiyê ji ana hetanî em bêjin Yanî berî serê mehê bi baş e. Yanî nequlip bi serê mehê da ya da ne yek yanî sîh. Sîhê Hezêranê bi dawî bi wê baş bi. Ji ber deh rojî li pêşiya me dimîn heta em çap bikin û belav bikin û wê xircirê jî bigihînin dawî wext jê re lazim e. Lê dîsa jî zê bibêjim yanî me bi xwe biryar di nav xwe de me biryar stendî ku em kesî li derveyî mehrecanê nehêlin. Ew kesî kesê ku ez jî dibêjim kesên ku em bêjin bi fikrên cihê, bi paşxaneyên cihê, bi nerînên cihê, bîr û boçûnên cihê ji me re qet pirsgirêk tune yî. Lê heger hinek di vê xiricira me de hatibin jibîrkirin ji xwe ji ana de em lêborîna xwe dixwazin û em hêvîdar in têkiliyê bi me re bikin. Yanî gi dilê wa û beşdarbûnê hebe, me hinek ji bîra kiribin, hinek em bêjin nehatibin bîra me, hinek ew bi xwe yanî naxwazin tevli van xiricirên mehrecana û telfizyona û radyo û hevpeyvîna, hinek wilo jî hene. Ew bi xwe heger dilê wan hebe têkiliyê me re bikin û em ê pir kêfxweş bin ku beşdar bin. Wê semîner ji xwe wekî te anî ziman di warê çandînî de çandî de li dar bikevin. Girîngtirîn kesên ku beşdar in di danîna van semîneran de girîngtirîn sernavên wan dikaribe diyar bike. Yaw ma dibêjim. Wele. Heger amade bin tu dikaribe diyar bike. Yanî me li gorî plan ha di a ziman de Berzo Mehmûdê, Deham Ebdifetahê, Osman Ehmedê ev hersên sereke yên ku yanî me bersiva pirsên ziman û pirsgirêk û kêşeyên ku hen û der û îş di mesela rewşenbîr û siyaset û rewşa îro ya ku li ber dest e. Ew jî ez bawer im nêzî heft kesan in yê ku ji xwe zîwer şêxo wê bi rê ve bibe. Yanî Çinar Salih e, Welîd Çûlî ye. Ev siyasî bin yan di aliyê Siyasî û rewşenbîrî û em bikaribin wilo hereketkê bikin ku meseleyê wilo ji hev derxin û bikaribin me Me pêşniyar kiribû Şems Enter, Ferîd Se'dûn, nema xweşik tên bîra me. Hûn şeş heft kes in yên ku em bêjin panelê wê beşdarî panelê bibin û du saet jî warê ku bikaribin em bêjin dîmenek baş yanî di wê çarçewê têkiliya rewşenbîr bi siyasetê re û rewşa siyasî çawa ye û rewşenbîr li ku ye û siyaset li ku ye û em bêjin li ku digên hev li ku ji hev dû cuda dibin û di vê xircirê de hûn em ê muhawele bikin tiştekî xweşik pêşkêş bikin. Di gelek festîvalan de pêşbirk û xelat hene. Ev beş ji çalakiyên ji çalakiyan bêjin li cem we heye yan? Erê îca ev jî giring e lê ne yanî ne ser encama mihricanê ye. Yanî di kongreya me de biryarek hat stendin ku Hererekê xelatek salane bide. Ew xelat jî navê wê xelata Hererekê ya afirandinê. Taybet jî ji xwe behsa wê bikin. Di îca li vir me ji xwe re got, me got madan festîvalê roja dawî ji festîvalê me ragihînin. Em ê xelatê ragihînin. Lê îca bo wexta xelatê zê hinekî berfireh derbarî wê peyivin. Ji xwe ew di behsa mebesta min ji xwe ew bû. Yanî di gelek mehrecanan de em dibînin, di dawiyê de em dibêjin wekî tekrîm xelat bona gişan tê dayin. Ha ji bo beşdaran. Na ew yanî ne min got ew ne pêşbirk lê mirov dikarin bêjin wek çi bêjin meselen belgeyekê bi navê Hererekê xweşik çap bike. Wek spasnameyekê. Wek spasnameyekê yanî ew me nekirî lê em dikarin yanî îsal jî heger derfet hebe em dikarin tiştekî wilo bikin. Lê mesela xelatê di mehrecanê de ya xelata mehrecanê na ew tune ye. Lê xelata hererekê heye ew meselak dîtir e. Hûn festîvalên berê çawa dinirxînin? We sûc ji şaştiyên berê girtine ku di vê festîvalê de dubare nebin em bibêjin. Ya yanî ji Cara pêşî ji xwe me li sala zana me li dar xist. Rojek bû yanî helbestvanên me yê derdora me hema me giş me gotibû temam kerem bikin û bû saet sê çar xilas bû çîrok ew tecrubak bû yanî carek din em tiştekî wisa nekin. Li Kobanê me li cihekî li dar xist xweş bû lê sale mesen dûr bû. Jêr bên sala Newroz Pir dûr bû yanî divê yek tirmpêla wî hebe heta nîvê. Lê wek mehrecan û naverok xweş bû yanî em bêjin muzîk hebû, şêwekarî hebû li ser mesrehê, şi'r xwendin hebû ew jî rojek bû çend saet bû me xelas kir. Ya herî giring a gi sûd jê hat wergirtin a par bû 2019. Çimkî her li navenda Hererekê bû îsal jî li heman navendê ye. Mesen kêmasiyê navendê ji bo îldarxistina mehrecanekê çi ne û bi taybetî gihavîn bi yan jî ziftan bi. Mana mero ji xwe re ji şaştiyê xwe sûdê werdigire. Ew yek a dîtir ji bo kes gazina neke sibê. Mero çawa dikare wan valahiya dagire, dilê kesî nehêle. Mesen par me me ji hinekar negotibû, ne bi mebest, lê em bibêjin wek miştergo jî mesele pênc şeş ron e û li navendê kamê çawa bin bar rabin cara pêşî sibê êvara yê hinekî yanî lê îsal ez bawer dikim sûdwergirtina ji wan şaştiya wê ez bawer im wê tiştekî baş bê afirandin û bê pêşkêşkirin. Belê. Bidûce an ku mîzaniya ku hatiye terxankirin ji bo vê festîvalê çi qeysê em bibêjin? Tiştekî wilo tune yê ji xwe. Yanî ew buce û muce û ew çîroka na vana îcar ev mesele tune lê min got jî. Dona pêr em çûn desteya çandê. Me li wir ji war got yanî me bi tenê nehêlin. Ji ber yanî perê me tune ne bi rastî warê me jî giran e. Heger hûn karibin alîkariyekê bikin wele ciwamê re guherin binivîsînin û resmî ji me re pêşkêş bikin. Yanî em jî bende ne me min ji te re got jî min got em bende ne van sê çar roja heger alîkariyek kirin ji xwe em ê jî li gorî wê em ê hinek tişta serrast bikin. Yanî aniha dinya mesen germ yek ji tişta Yanî mesen jeneratorek ji me re lazim e ku ji heft roja em li xwe neheyirin. Mesela kehrebê çûn û hatina wê yanî divê em kirê bikin, divê em peyda bikin. Yanî hinek tişt hene divê em çareser bikin. Mêvan in, çûn e, hatin e, otêl e, xwarin e, kirê ye, teşqeleyê wê pir in. Belê. Sponserê giştî yê festîvalê kî ye? Wê bi serperiştiya desteya çandê bi yan wekî hererekê tenê Na na û alîkarî ji wan xwestiye? Hererekê lê me alîkarî ji desteya çandê xwestiye, ji rêveberiya çandê. Em binerin heger alîkariyekê bikin baş e, heger nekin îdî îca em mecbûr in em dewla xwe ji avê derxin. Îca wê çawa be em nizanin. Belê. Ji xwe em behsa xelata we ya afirandinê bikin hevgirtina rewşenbîran ragihandiye ku ew salane vê xelatê bêjin dide kesekî yê Afirêner em bibêjin hizra vê xelatê ji ku ve hat? Ê de îca cara pêşî 2018 ji xwe yanî biryara xelatdayînê di kongreya Hererekê de hat stendin biryara wê. Ku hererekê xelatekê bide hinek mercê xwe hene, yek jê ku ê afirêner li welat be, ne li derveyî welat be. Yanî li Rojava be ya li Sûrî be. Belê. Û a dîtir ku hewl bide sponsorekî jê re peyda bike û xelat jî ne em bêjin pelikek bi yan jî spasînameyek bi yan jî xelat yanî nirxê wê hebe ew nirxaya jî me gotibû hezar dolar. Ewî hezar dolarî jî hererekê mecbûr e salane peyda bike. Îca sala 2018 sponsorê me li Elmanya bû, Ekremê Gemo bû. Karsazekî Kurd e, ewî xwe da ber. Û xelat jî piştî em bêjin ji xwe piştî şêwirê Komîteya Kargêr a Hererekê bi dengdanê yekî hildibijêre, yek dengê pir bîne, Zihêr Hesîb şêwekar xelat wergirt. Par Sponserê me dîsa ji Elmanya bû. Ew jî karsazekî Kurd navî Kamîranê Hewran ê Hisênê Hewran. Wî xwe da ber ew sponsor bû. Xelat jî gîha Reşîd Sofî û Hemed Elî Şakir. Her du em bêjin muzîkjenên Kurd. Îsal heft nav li ber destê me bûn. Di civîna me de me biryara xwe stend, ji xwe ji te nabêjim bê kî ne. Û sponserê me yê îsal ji xwe Meheda Kurdî ya Brukselê ye bi serpereştiya Derwêş Ferho. Mamoste Derwêş li vir bû par. Xiricira me û çalakiyê me û der û îş dît û wexta xelatê rabû ciwamêr wela got sala bê Xelata we li ser enstîtûtê, ser mehedê. Îsal wek min got sponserê me ji xwe me ragihînin vê meselê, Meheda Kurdî a Brukselê û pîvanên wê yanî me gotî afirêner be, yanî em bêjin xal û xwarzîtî tê tune be, navçeyî navçegirî em wilo bêjin. Yanî komîteyek pispor wê hilbijêre vî kesayetiyan. Heta ana komîteya me yî a kargêr hildibijêre. Em bêjin pêşneyara hemalîn tu kê dixwazî tê bê Ehmed Huseynî. Ez yekî din heft nav li ber destê me bûn. Me da dengdanê. Ê derket di dengdanê de mê wê ew ê werbigire. Belê. Birêz Ehmed gelek çalakiyên wêjeyî û hunerî li dar dikevin li Rojava û li Bakurê Sûriyê. Nav lê dikin festîval. Di nerîna we de digihêje asta festîvalê ew çalakî? Li dinyê gişî wisa ye. Yanî yanî her yek li gorî asta xwe, li gorî rewşa xwe. Yanî em bibêjin em jî em ê şaştiyek mezin bikin heger em bên mehrecanên xwe bi ê îngilîzar û bi ê fransiyar berawirdî û muqarenê bikin. Lê çendîn ew kesên ku van çalakiya li dar dixin bi sporên karê xwe bin ew qasî wê baş be, ew qasî wê serkeftî be. Yanî em bibêjin tu bê rêvebirekî deynî ji bo festîvalekê ku tu çîroka yanî ahayê wî ji festîvalê tune be, yanî ji festîvalan tune be. Rêveçûna festîvalan, naveroka festîvalan, mebest ji festîvalan çi zehmet yanî wê gelek şaştî çêbin. Ji ber vê yekê mesela te dî bê nan bid nan pê jî yanî. Mesele ew, mesele wexta pisporê karê xwe bin û em bêjin dilsozê wî karî bin. Wê baş be lê em yanî gelek cara jî mero di derna di hinek çalakiyan de bi rastî yanî mero pir bêhêvî dibe û mero dibê xwezka mesela ne wilo ba yan jî mero ji xwe dipirse çima wilo dibî yanî yanî kesên ku bikaribin tiştekî xweşiktir pêşkêş bike hene. Yanî çima em bêjin tiştê ne xweşik em didin pêş û dixin em bêjin rûyê dîmenê û hetanî mero bêhêvî bibe û dîsa jî tiştê xweşik jî hene û tiştê hêja jî hene û bi xwedê yanî pirsa rojava bi giştî wilo ya bi xwedê hinek hene ana li vê rojavayê xera dikin û hinek hene jî ranazên. Yanî mesele wilo yî giş pevdû bi girêdayî. Dixwazim balê bikişînim ser vê pirsê jî. Gelek çarçoveyên çandî û wêjeyî li Rojava hene. Çima ev qas çarçove hene? Ê ji xwe ev jî pirsa yanî yanî ev serê di sê sala yanî hererekê bi xwe wek sazî bi vê mijûl e. Yanî hûn dizanin jî yanî bûyer jî amade dibû di civînên berfireh me li dar xistin ji bo bersiva vê pirsê. Ka em ê çawa karibin xwe nêzîkî hev bikin. Wela êdî bes e û em bêjin bi taybetî jî em pêş piştî em û baderê hevrêziya kurd û siyasetmedar û der û xiricirê dika werin yanî ê we çi yê çi bi serê we hatiye hûn çima bi vî awayî tev digerin û kêmanî bi hevdû re rûnên li hev guhdarî bikin hevdû bipejirînin ti pirsgirêkek tune yanî em bibêjin heger wela navêna du şaira de yanî wê çi hebî yanî min fêm nekir û li ser vê axê ye. Û di êş û azar û derd û kulê vê axê de dijî. Yanî pirsgirêk li ku ne. Elmuhim ev ev di ser encama va her du civînên berfireh komîteyek me hilbijart û me got yanî ev komîte pêwist e sîwaneyekê biafirîne ji bo saziya û kesên ne di saziya dijî. Em bêjin ê dibên serbixwe. Bikaribe sîwaneyekê ji bo hemû rewşenbîrên Rojava. Di civîneke berfireh, me got navê kirî komcivîn. Di komcivîneke berfireh de bikaribe hindek xalan destnîşan bike û ev rewşenbîrên ku hene û sazî û dezgehên ku hene li bin wê sîwaneyê li hevdû rûnên û em bibêjin hindek xalan ji xwe re hilbijêrin wek prensîp, wek mebde. Meselen em bibêjin wexta ku em wek rewşenbîr bi hemû saziyên xwe û hebûna xwe û bûneweriya xwe û û û û rengê xwe em bibêjin meselen xwîna kurd xeta sor e. Yan çi çi dinya xira nabe. Em bêjin berjewendiya netewa kurd berî hemû berjewendiyan heger siyaset be heger takekesane bine. Yanî ev tiştana pir hêsan e ji bo me em ji hev dûr bêjin. Ez ê behsa van projeyan bikim bi taybet. Yanî ez dixwazim vê bikim. Gelo siyasetê atmosfera wêjeyî û çandî xera kiriye? Yanî em bibêjin yanî ê min wek bîr û boçûn ha belkî yanî em bêjin te dî di hererekê de fikr û bîr û boçûnên cihê hene. Lê ez wek Ehmed Huseynî ez dibînim yanî dîmena rewşenbîrî bi kilekî xerabtir ji a siyasî. Yanî ti bahane Ji bo yî rewşenbîra tune ye ku hevdû riswa bikin, hevdû bêrûmet bikin, hevdû pîs bikin, tu bahane qet tune ye. Ji û ti bahane jî tune ye ku em bêjin çar pênc sazî hebin lê ne li hev bin. Yanî ti bahaneyek rewşenbîrane ya fikr û felsefeyê tiştekî wilo tune ye. Ev tê du sedemê wê hene. Yek paşxaneya siyasî. Yanî ji paşxaneyeke siyasî hatî çand û hunerê, ev yek a dîtir nefêhmkirina karê saziyê. Nefêhmkirina karê sazîbûnê dikare me têxi gelek yanî me berê bi gelek şaştiyan ve sernişîv bike. Yanî ji bo saziyeke rewşenbîrî hinek prensîp hene. Yanî ji bo saziyeke rewşenbîrî gerek hinek tiştê zelal hebin. Yanî wexta ez dibim sazî endamê saziyekê pêwist e ez fêm bikim çima ez endamê wê saziyê me û ev sazî çi dixwaze hetanî ku ez dibim endamê vê saziyê. Ji ber vê yekê li Rojava bi xwe hinekî mij î yanî em bêjin tevlihev e ev dîmen. Yanî em bibêjin her siyasetek gerek rewşenbîrê wê hebe û saziya wê hebe û gerek li bin sîwaneya bîr û boçûnên wê siyasetê tev bigere. Ev jî şaştiyek pir mezin e ku rewşenbîr bigihêje wê asta ku êdî bibe dûvik ji partiyên siyasî re yan jî ji fikrên siyasî re û nikare bi xwe wek kesayetî, wek bûnewerî xwe biafirîne. Yanî kes nabê bera ê rewşenbîr nefikir û ne siyasetmedar be. Yanî lê wexta ku bê derbasî hundirê saziyeke rewşenbîrane bibe, wê çaxê pêwist e fêhm bike rola wî çi ye, helwesta wî çi ye, çi jê tê xwestin û çi dikare biafirîne û çawa dikare danûstendinê vê civakê re bike û çawa dikare vê civakê hembêz bike û çawa dikare dilsoziya xwe li hemberî vê civakê destnîşan bike. Em bêne ser diyaloga kurdî-kurdî. Di vê çarçoveyê de em bijin tu proje hene ji bo nêzîkkirina yekîtî û hevgirtinên rewşenbîrî li Rojava. Erê ji xwe ana yanî vê ser ziman jî piçkîn. Vê îna çû yanî ew 15 kes me hilbijartibûn di wan civînê gi me hererekê li dar xistin. Yanî ne me civartibûn civînê hilbijartibûn. Di nav wan 13 kes anha berdewam in. Ew ew 13 kes bi navê Komîteya Amadekirina Komcivîna Rewşenbîrên Rojava navê wê wisa ye. Pêwist e civîneke berfireh li dar xîne. Lê berî civînê pêwist e hindek tişta jî destnîşan bike. Yanî em bêjin hindek xal û prensîb û armancê xwe jî zelal bike û bikaribe di wê komcivînê de hem guftûgo û gengeşe bike bi rewşenbîran bi giştî hem jî serencama wê sîwaneyekê biafirîne. Yanî em bibêjin eger lêveger be, eger merceîk be, eger sîwaneyek be, eger lê keyanekî rewşenbîrane ku bikaribe hema himbêz bike û bikaribe li ser tevgera sazî, dezgeh û em bibêjin civata rewşenbîrên Kurd bikaribe hindek tişta zelal bike. Spas di dawiyê de em kêfxweş bûn ku Spas ji tu bo we îro jî, mêvanê me gelekî bû. spas, gelekî spas. Gotina dawî li gel nameya we wekî Komîteya Rêveberiya Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê. Gelekî spas ji bo we, ji bo vê mezûbaniya we û baş bû ku derfetek berî mehrecanê bû jî. Belkî hindek te dî em bêjin xalên rojxane zelal û belkî dengê me gihîşt hineka ku hayê wa ji me jî tune bi ka em çi dikin û çi nakin. Serkeftinê ji we dixwazim. Her pêşveçûnê ji we dixwazim. Birêz Ehmed Huseynî, Komîteya Rêveberiya Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ku tîro mêvanê me bû. Em xeleka xwe berdewam dikin. Kurte nûçeyên bi zimanê erebî demjimêr 11 guhdar dikin û xeleka xwe ya gulava sibehê bore dimînin.